Zivistanek din li ser penaberên Rojavayê Kurdistanê de dite û pê re êş û azar û gazind derdikevin. Bi hatina werzê zivistanê pêwîstiyên penabera bi pêdiviyên zivistanê mîna çadir, neft, doşek, betanî zêde dibe û bi taybet eger ew çadir li ber tava havînê pûç bibe û guhertina wê pêwîst be. Dûr nav çavên me de tên, xweniya me tije av bûye û em derin menzamê tişkî nadin me. Em bîra dibîn ew herêm hane kes gunadê me. Em bêjin çi? Sobeyê sobe jî nedan me. Kas kas jî nînan. Em rezîl bîne. Em kê xwe ber çi germ bikin? Em dikevin nav hêvîna xwe germ dikin. Em çi bikin? Bi hatina sir û seqemê penaberên Kampa Qoştepe dibêjin ku pêwîstiya herî giring neft û kelûpelên di nava malê de ne û rêxistinên hewarçûnê yên di nava kampê de bi karê xwe re nabin û heta niha ti pêdiviyên zivistanê ji wan re pêşkêş nekirine. Divê her hûn ez çiro bikim ji we. Ji tune. Çiro tune la manê tê xasê la manê tu reîsê tu çikame divê la ma ez çiro bikim ji we. Kon tune ne. Kon em ji ê xelkê ne me qismet me anîn me ser heve kirine. Em nema debirin dibin de. Ne gaz ne mazot ne tiştik tune. Ne sobe wela êvar em hawlo dikevin. Û mutbex xerabe ye hela me ew jî me depa hema anîn û me ji xwe çêkirine. Tişkî nadin me em bûro mane. Xwedê ga ji me re lazim in û ça ev vê serêçikê şadira jî ji me re dibin. Konê geleka jê kevn bûne û nadane we hin jê dane hin jê nedane. Û gaz dane vê qeşikê nedane kemba gewrego ya Xoştepan. Pêwîstiyên zivistanê ji rêxistinên di nava kampê de tê xwestin û li gor hin penabera ew rêxistin bi karê xwe dirabin lê karên wa qels e. Heta niha digot tiştê ber çav yanî munezema DRC di vê dirê xwe ev mesela ev saleke me teqrîben vê dirê munezemeke xedem ya tiştê ber çav hene yanî karê wê nak giring e kar xweşik dike ji di kampê de. Yanî ez dikarim bêjim heta ya munezema yekemîn ya di kampê de dişixulê îro. Penaberên ku li kampa Qoştepe dimînin bi gazind û kula pêşwaziya werzê zivistanê kirin. Bi hêvîkî mezin ku zivistana xwe dûrî sir û seqemê derbas bikin. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yê ku ji ber nexweşiya rewşê reviyayîn û li van kampa neştecî bîn, îro tûşî baran û seqemê dibin bê ku tu kes bi hawara wan ve werê. Ji bo bernama Ark Helebçe Sedûn, Kampa Qoştepe.